Em dibînin ku ev demeke êrîşên dagirkeriya Tirkiyê yên bê serûber li dijî Rojavayê Kurdistanê, Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatine rawestandin. Ev demeke em ne dibînin ku top tên avêtin û ne jî balafir tên bikaranîn. Helbet ev jî di encama danûstandinan û berxwedana li bendava Tişrînê bû ku vê gavê agirbest li vê derê heye. Lê belê piştî ku ev êrîş hatine rawestandin êdî şopên wan êrîşên dewleta Tirk eşkere dibin û tên belgekirin. Mînak, gundê Esediyê li ser riya Dirbêsiyê û Serê Kaniyê ji ber êrîşên dewleta Tirk ên şeş salan tev wêran bûye. Nûçegihanê me Mihemed Badilî derbasî ewî gundî bû û dît ku mizgeft, dibistan û malên welatiyan hemû bi erdê re bûne yek. Bînerên hêja ev dîmenê dibistana gundê Esediyê ye ku yek ji gundên navçeya Zirganê yê ku bi awayekî hovane ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve hatiye hedefgirtin. Ev jî malên li derdora wê ye binerin bi awayekî hovane hatiye hilweşandin. Niha di dema van kêliyan de em digirin dengê belafira keşfê ji ezman tê. Ew jî keşfa dagirkeriya Tirkiyeyê ku li ser vî gundî û derdora wê digere. Di heman dema ku em van dîmenan dikişînin binerin ev jî ji bo belge ji bo raya giştî ku dagirkeriya Tirkiyê di nava şeş salên dagirkeriya xwe de li gundên Zirganê û bajarê Til Temrê him komkujî pêk tanîn him jî gund bi temamî wêran dikirin. Yek ji wan gundan gundê Esidiyê ye yê ku niha hûn di van dîmenan de dibînin. Ev malên sêvîlan e. Bi rastî bi temamî hatiye hilweşandin. Kevir li ser kevir nemaye. Ev gund nêzî 5000 insan e, tê de jiyan dikirin. Du gund in Esediyê û Mişêrfê bi hev e ne. Lê ji ber e, dagirkeriya Tirkiyê him bi belafiran him bi topên xwe gund dabû ber topan. Ji ber wê jî xelk ji neçarî dev ji malên xwe geriyan. Ji ber ku bê ser û ber dagirkeriya Tirkiyê gundên navçeya Zurganê dikir armanca êrîşên xwe. Di encama şeş salan de meriv dikare bêje zêdetirî deh gund li ser xetê bi awayekî temamî hatiye valakirin û him jî hatiye wêrankirin wek van dîmenên ku hûn dibînin. Ji ber ku dagirkeriya Tirkiyê bi rastî di demên dawî de êrîşên hovane li hemberî xelkên herêmê pêk tanî. Ji ber wê jî xelk ji neçarî dev ji malên xwe digeriyan. Ev jî mizgefta gundê ew jî ji êrîşan nefiltiye. Yanî di encama şeş salan de bê navber dagirkeriya Tirkiyê piraniya gundên navçeya Zirganê û Til Temrê bi awayekî hovane kiriye armanca êrîşên xwe. Çi mizgeft çi saziyên xizmetguzariyê binerin. Ev mizgefta gundê Esidiyê ye. Yanî bi awayekî hovane ji aliyê dagirkeriya Tirkiyeyê ve hatiye hedefgirtin. صوتي يجي عادي يجي ما, ما يبقى.